دەم باش بینەرە هێژا، بینەرە کەناڵێ بادینان سات، بینەرێ بەرنامەێ مۆرکرن. ئەڤ ئەم هون گەشتنێ خەلەکە کەدیش بامێ مۆرکرن کو بەرنامەکی تایبەتە bi êziya vê girêdaye. Di vê xelekê de jî berî em dest babeta xwe bikeyn, cejna tevaya miletê Êzidî li her çar parçên Kurdistanê û derveyê welatê jî pîrozî dikeyn. Di vê xelekê de dê behsa cejna cemayê û alî ragihandinê keyn bi mêvandariya herdu berêzan Luqman Silêman wekû bi ragihandina Birêz Aliş û Xêratî. Dîsan xewaca Xwedê de xetarî tu ji wekû qewilbêjekî Êzidiyan tu jî bi xêratî bo bernameyê mir kirin. Bînerê ja beriyan biçine nav babetên xwe de me raportek heye ku em ê wê raportê bibînin ku ji hevkara me Samiya Şingarî ve hatiye dirust kirina morkirin dê berdewam be. Cejna Cemayê yek ji her cejnên mezin û giring û pîroz li cem Êzîdî û ev cejn jî bo demê heft rojan Êzî qesta perestgeha Laliş dikin û çendê hêvî û omêd hene. Rêwresmê vê cemayê nehatine geran û hemû zanin ji ser ruhanî qirar pê de ev nehatine geran lê bes bi her serwêkê de Êzdî hadir bûn û Êzdî wek wicûdê xwe peyda kirine li vê vê minasibê de. Ez vê minasibê min dest pîroz bikim min her însanekî Êzdî û taybet Êzdiyê di xaric û ew ê destê Daîş de. Ê keç û dayk û ew ê di me li destê Daîş de îne. Me divê saleke dîtirê ew bên cejnê li gel me bikin ew bi xwe cejnê çêbikin û rêwresm jî bêne çêkirin. Ez cejna hemû Êzdiya pîroz dikim û ev sala rê ev du sal rêûrismê Êzdî nehatîne kirin ji ber DAIŞ û kiçilmê di nav destê DAIŞ de. Îsal jî û bi biryareke civata ruhanî ya Êzîdiyan rêûrismê nehatîne gêran. Lê eve çende jî nebû rêger li pîşiya Êzîdiyan de ku qesta evî cihî bikin û daxwaza wan ku keç û jin û zarokên nav destên DAIŞî de bihêne rizgarkirin. Cejna Bavê Şêx her wisa cejna hemû mextûfata û dayikê şehîda taybetî her wisa cejneka baş e her wekû merasîya nehatine gêran bes wekû xelkê me her wisa berdewam e hemû hatine vê derê hemû han her weke berê adat teqalîdê xwe birêve dibin bi şekilekî sibehî em hêvî dar sala bêt xweştilî bêt û her wisa pêk ve em û dak û xwişkên me girtî jî hemû vegerine vê derê em îda xwe pêk ve bigerin û. Bi rastî me divê rê û rismê me yê zidya bêne gêran. Ji gelek jî me niha nizanin rê û rismê me çi da. Ew genc van rê û risma ji bîr nekin û ew keçik û jinê me jî destê DAIŞ de me divê salî tê ew jî ne rizgarkirin û ew jî bên heke rê û rismê me pê bêne gêrandin. Ev bû demê sala rê û rismên cejna cemayê nehat gêran. Ji ber wê Mezintirîn karasat bû bi ser Êzîdiya de hatî. Bi rêwrismên nehatîne gêran lê cemayê jî bi biryara civata ruhî bû. Lewra îro daxwaziya hemî gencên Êzîdiya ye zûtirîn dem ew keç û jêne rizgarkirin ta ku sala bêt bi xweşî cemayê bigin û rêwrism wekî berê bêne gêran. Perestgeha Laliş, Samiya Şingalî. Taybet bo bernameyê mor kirin. Careke dî silav. Cejna Cemeyê êke ji cejnên giring ê Êzidiyan ku ev cejne jî bo mayê heft rojan Êzidî qesda vî cihê pîroz dikin ku Pirêzgeha Lalê. Di vê cejnê de jî çendîn rêûrismên taybet û yên giring û sirinçrakêş jî têne gêran. Tir pêzayîna li ser cejnê û dîsan alê ragihandinê niha jî dîsan careke dî bi xêra nardû mêvana dikeyn. Xewa ciheka çi ye da tu bo me behsa cejna Cemeyê bikî? Cejna Cemeyê çi ye? Destpêka wê destûrî ji navê Xwedê mezin û Xwedanê destûrê sipasiya kene Badînan Sand keyn hat Alişê û mêvan. Hinekê em bîr ewrê miletê Êzdî tê de ron bikey xelk û alemek lê temaşe biket. Rastî cema heft roj e û heft roj taybetî Ayînê Êzdiyatê de tiştekî pîroz e. Heşt roj ewil heta heftê êk watê Xwedê Teala destpêka wê heft melayîka ji durê xuliqandîne. Heftî înî ev heft roja vê girê daye. Heft tebeqî erd û ezman in. Bûna beşerî heft roja. Zewacey şehiyaney heft roja. Mirin beşerî ji heftê vê girê daye. Bi rastî cema Bi ayînî ve bi dînî ve girêdana wextê miletê me êzdî tête Lalişê, hatina wan bo Lalişê ewa cihê hîvî û daxwazî û miraza ye. Hîviya ji Xwedê me ken însanetî û edalet û heqî. Nezlî erdê Xwedê bit. Jiyan û tifaq û tebayî bikevta nava însana. Însan bi xwe ser rûyê erdê îş bit. Bi dilekî tesel, bi dilekî tena. Ava nê ca mêrê êzidiya her kesekî hîvî û omêdek wayê wextê tête lalişê. Hîvî û mirazê dixwe ji vî ciyê muqedes, ji ciyê pîroz, ji Xwedê mezin dixwazin. Her kesekî daxwazeke xwe bi taybet wehey û tên zarokê xwe mihor dikin û tên xwe hec dikin û piştîngî her kesek toberka xwe dibet û çite mala xwe. Belê. Belê xewace bên qewl û qesîd aynî tekstêt aynî êziyan de dibêjin ku lal bûye hêvênê erdî ye. Aya çi qewl û qesîd ser tiştekî vê heye ku êzî? Bi rastî qewlê zebûnî dilmeksûr qewlê afirandina kinyatê. Bi rastî heleqek têra me nake ta kem ser qewlî biaxivî. Belkî sê saet û çar saet bi dirêjayî dê te axiftin serê. Bes em dê bi kurtî axivîn. Di baweriya me miletê êzî we tê Xwedê dengil durê kiriya û av ji durê weriyaya û erd çênebûbû dinya bihel. Di baweriya me miletê êzîdî de we tê hêvê nê kaniya spî hatiye xwarê, ax çêbûwa û axê xwe da rexe avê xwe da rexekê û axê xwe da êka û dimayekê jiyanê dest pê kiriya. Di qewlê afirandina kinyatê de sebeqeke dibêjit ku laliş hate li erdî şînbû nebata pê zeynî çiqasî kinyat e. Ku kinya zeynî çar qismet tê kincîn, ax û av, bay û agirî, ji ew paş qalibê Adem pêxember pê nûjenî. Wetê kaniya spî hêvên hatiye xwara, erdê xwe da êka, avê xwe da rixaye, got çî maye, melayîka gote xaliqî, gotê beşerî tê mayî. Hingî melayîka dest bi axa a kiriya, axayî çêkiriya û qalib. Di baweriya me miletê Êzidî de gorî qewl û beyt û qesîdê di me hatiye gotinê, 700 salî qalibê Adem pêxember wê mayî û ruh nekeftiye di berdaya û piştî hatiye û ruh keftiye di berdaya jiyanê dest pê kiriya, tebîet, fêk, keskiyatî, xoşî û şahî, av û birk û çiya çêbûyna û hata noşik. Jiyanê dest pê kiriye û jiyan ya berdewam e. Belê. Belê spas. Weka mamoste Luqman em bîne ser ê ragihandinê dibêjin rolê ragihandinê di cejn û helkeftan de çawa dibînî tu weko dibêjin berpirsê ragihandinê parêzgeha Laleş. Destpêkê ez xêna kanalê welkem kanalê Badînan Sat ku îro ka amade bû Lalişa Nûranî îro ne roja ne roja tinê ya gelek carî hatiye her roj holî hatiye bo xelkê me taybetê Ewropa diyar ket Ku êziyatiya giring e ew bo me geleke giring e. Bi rastî wek karê me berî cejnê teqrîben heft roja peş roja li gel mala mîrê êzidiya li gel asayîşa şêxan li gel polîsa li gel polîsê hat nûçonê li gel zêrevanê lalişê ev pêşmergeyê serî me du sê kombûne kirin me çend biryar dan ku dê çawa karê xwe bi rê ve beyn ku dê çawa pêşxwaziya hemû xelkê kîn. Çunkî Laliş ne dergeyî vekiriye bo hemû xelkê. Ne bes bo êzdiya bitinê. Misilman bin, fele bin, cihû bin, çi kes bitin ji welatî bin, ji derveyî welatî bitin, em çine pêşwaziya wan, em rêzê lê digirîn. Em li vê derê jî dibêjînê ku wextê hûn raportekê çêkin, em bêjîn hêndek tiştê taybet me heyîn, êzdiyatiyê taybetmendiyê xwe gelekê giringê heyîn. Em bêjînê pêgêriyê dê van taybetmendiyê êzdiyatî ken bo me ka Raporta hûn diyar bikin bo xelkê bi şêwekî ciwan bit û qij û taze bitin. Belê, belê xewaca ku em bên di cejna cemayê de çî rêwrism têne gêran? Belê, cejna cemayê ev xwe me gotî bi heft roja ve girê de. Ji kengê ta kengî dest pê diket? Ew li qanûna miladî şeşî mehê dest pê diket heta duwazdehî mehê. Roja sêzdehê cejna. Heft roj in, sê roja sama wê tey, beyta sibê, beyta hêvarî we hey, beyta cindî we hey, danana simatê, rêwrismêt lalişê qentera we hey, babê şêx û coqeta babê şêx, feqîr û coqeta feqîrî qentera we hey. Roja çarê parî ne. Heft parî têna ji kaniya spî, dibena Hundirûyê Şîxadî her pariyek temsîla ciwamêrekî diket, ew parî têne siwarkirin û êzidî îstiqbala wan pariya dikin û bi deb û şibab û bi rê û risim. Roja pêncê qapaxa qayîd ye. Wate golkî Çêya Fatê tîne Gaykuja Şîxadî, ji Gaykuja Şîxadî berê dene Gaykuja Şêşim. Bi rastî mesela golkî şik belkî di wextê Mîtreya de şik ev tiştey pîroz hebû, gayeke dane rojê gotine Îlahe Şems. Bica girêdan miletê Êzdî ev tebîetê ve ya. Roja şeşê girêdana berê şibaka ew şik cenabê Mîrî, Babê Şêx, Serdar, Şêwirdar, Zana û maqûlê tê zidiya hazir bin, hêvarî rêrûsmêt birawin, watê ji kaniya spî dibene hindurê şîxadî, wê hêvarê qanûn û qewl û beyt û qesîda tê êne gotin û piştîngî şikê weykê çend zana û maqûl û oldarê tê zidiya dê çin hindurê şîxadî, gel cinabê mîrî, gel cinabê babê şêx. Dê berî siwar kan, ew bere dê te hîveka celsa şîxadî, dê te mohr kin bi avê û dê ca kedî qonax kene ve bene hindir rûy ve. Roja dimayekê a cejnê a sê sama têne gêrran, ew şik samaya Berşêşim û samaya celsa Kaniya Spî û sama Şêx Ebdilqadirê Rehmanî û ew roja dimayekê a û ew cejna hemû miletê Êzidî ye. Belê. Belê, te behsa qepaxê kir ku roja gay birden ew kî pêşdar bitin tu qepaxê de? Aya hemû êzî pêşdar bin yan jî hindek bêjin eşîret diheyîn? Qepaxa Qayîdiyayê bi navê Qayîdiyaya ciwamêra xelkê Qayîdî ew sînî ew miletê Qayîdî ewî golkî tînin çiya Erefatê payadar tê her ji Qayîdiya hata tîne çiya Erefatê wextê nin Dîna gaykujê û deb û şibab û tava bixûrê û zana û oldarê ma diçin çiya Erefatê pêşiyê û dê merasîm nexwarê û pelhilandên û hola hola û dîne hindurê şîxadî dê bene gaykujê û li wê de dîsanekê cinabê mîrî hazir a û sûka marîfetê xelk û alema sekiniya li benda golkî wetê golik têt û telhilînên û pêşiya golkî vetkan û hemû dikevne pê dibene gaykuja şêşim. Û dikene simat, belê miletê Qayîdî, ciwamêra xelkê me yê Qayîdî, Sînî, taybetî vê karî rad bin û her sal wextê merasîm û rêwrisim hey, ciwamêra va wêbe ser wan, zana û rêberê wan û mezinê wan ji tên ciwamêra tên li vî karî bin, ava qanûneke dînî ye. Belê. Belê ma em bêjin ku demê ve sê sal e ev rêwrisim nehatine gêran. Çînê nehate gêran rêwrisim? Egerê van sala teqî em qarîn bêjin ji ber Ev taybet ya Şingarê karteka mezin li ser ser Êzidiya kir. Ev yara Mîrê Êzidiya û Babê Şêx û Civat bû wek rêzgirtinek bo wan keç û jinên Êzidiya bê destê DAIŞ da. Heta ew nezivirin û xelkê me nezivirte malê dixwe em rêwrismê olî nagêrîn û cejnê dixwe nakeyn. Ev wek rêzgirtinek bû bo wan keç û jinên Êzidiyê destê DAIŞ da. Heta negêrena rêwrisma dê çi kar dikirinê ser bêjin nefşê nû ketin. Eva gencê nuha dê çi kar dikirinê li ser ketin. Aya dê kartikirineke xirab ser jiyana wan ketin çawa dibitin? An ji aliyê dê te dûr kiriş ayînî ve? Belê ev xwe ev xwe yarê de wek rêzgirtin li vê derê başî ye. Yan rêzgirtina. Bes kartikirina xwe diket yanî xelkek noke Yani bo demê sê sala rê nebînetin. Wekî dê te lalişê û bes hatun û çon bit. Dê nigî dê nigî fikrek çê bide bêjitin laliş cejname bes hatûnî çon e. Ya dî jî tesîreke dî zêl kê ket gelek xelkê me îroka yê li Ewropa. Ew jî têhnî êzîtiyê ye. Ew pêdivîtî pirîtir e bitir ji xelkê me yê nêzîk. Çimkî xelkê me nêzîk dê qarit bêt. Bes ew rê bi rêya kenala, bi rêya televîzyona, vê derê bi rêya înternêta ya Facebooka dê bi xwendek tişta bînitin dê zanin ku êzdiyatî çi ye. Eger me evî salekê ne û sala dû ya sê û ya çarê carekî çê pirsyar naketin. Li vê derê wextê telalişê jî. Belê, niqar bê telalişê ew jî zehmet e. Weka telalişê jî ev tişte nayête gêrana. Li vê derê tê ça dibêjin dê sedimet. Wextê çi de medresa xwe pirsyar jê têne kirin bawer ke dê mehric bi niqarê cewaba xwe bidetin. Çunkî em qarî bêjin jiyana Ewropiya ne wekî jiyana me ya. Ewî mehrûmeş Îda Xidilya, ewî mehrûmeş Îda Rêsalê, ewî mehrûma ji dêbêjîn ji Gurgagayê. Çun gelek tiştê me lalişê wextê tê tegêran, li navgundê me tegêran. Ew gelek zehmet e li Ewropa, li Almanya, li Swîdê, li Fransa, li Belçîka evan rêwsima gêritin. Ji ber vê çendê ye ferek gelek hinek rêwsim bêne gêran bila bila ne bi xweşî bin. Bes rêwsimê olî bêne gêran ev yê ku Xelkek bizanit êzdiyadî çi ye? Belê em dibînin ku ev ê derveyê welatê te behs kirî yanî salê xirê li çê bidin li vîya vê rojê bin ew bi xêzana xwe bi piçikê xwe bêne her keseredanê bikin da wan rê resma bibînin. Negerana wan rê resma şik çê bit kartêkirineke ser. Jiyana wan ji qedrê Geleka mezin e. Katike geleka mezin e belê. Belê xewaca heka em bîne alî te be her ew pisyara negerana rêwresma aya dê tesîrekê li gel me ket ev ê niho rast bitin yan na? Rastî wekî kak Luqman ji kerem kirî gotî rêzgirtineka bo çavê dayik û xwişka. Alî ayînî be em bêjin eger. Temam. Rêzgirtineka dû her tiştekî tu ji welatê dûr bî tu dê xwe ji bîr key. Tu ji rêwrismêt ayînî dûr bî tu dê ji bîr key. Pît watê hêvarî qewil te hatine gotinê heqiya Xwedê û merîfet û terbiyet û exlaq te rêz kirin xelkê me hemû lê guhdar bû. Watê semata te gêran ev nifşê me yê nû cihêlêt me wextê re bid gotî çî mana van e eva boçî hot kene êkî digote yekî manayê eva ye eva feqîrê bi xerqe eva extiyarê mergê eva ji pêşî mama ê bazanê ye aşikê ye eva nê pêşî mamê sê herêkê temsîla xuda xwe dikir. Boçî sêger radigerêne boçî qewal debû şibaba lê dane boçî qewl têne gotine boçî qentere digerête êkî digote yekî digotî wella ve bi tebîetê ve girêdane madem haftin wekî temsîla rojê dikin çawa roj jiyanê serkewnê peyda diket diyanetê me hosay pîrozey kevney kevnara ê gote yekî ekîd ewî xelkê me te çû malê xwe tiştekî nû bo ra çêdibû digotî me bi xwe tiştekî nû ji lalişê îna mixabinî va piştî welatê me hosa rûdayî ev çîne hatine betalkirin wekî no seydey kerem kirî gotî xelkê min besê tê tu çito lê ê ku dû tirênit êkî ziyaretî dibite û ê çita mala xwe çekî dî nîne ne dengê qewlekî çitê ye Ne dengê debû şibaba çi tê ye, ne dengê heqiya Xwedê marîfet ê te rêz kirine. Bes ê dibêt wê ziyaretî bi tê xwarina xwe xwe çi te malê ekîd esîreke mezin e. Belê şikir ji Xwedê me çû destê me te welatê me hosa lê xelefa me li Xwedê. Belê mamosta tu bînî yek ne gerana rêwresman kêm seredane la li şirket yan jî her wekî berê seredane. Tê xelk wekî berê bitir jî hatiye ez qarim bêjime te yanî xelk wekî hatî gelek. Ew jî ew jî tesîra xwe ya çi ye? Ewan xelkê me yê Şingalê ku taybet em bêjin 600 hezar êzdî îroke 500 hezar êzdî aware ya jiyaneke nexweş di kempa de dibetin yani ev du sal û çend heyveke di kempê de ya dî jî ciyekî pîrozê laş me bitir nîne yani çawa dibêjin bêhn veda bêhnayî firat bê tê der bê der bi xwe duaya diketin tê te vê derê dibêjî xelkê xwe dibîn tu ji xêr kempê wekî delîvekê bora bi xwe baketa xwedê gelek ji wan hêjta Keç û keç û kurêt wan, jinêt wan, dayikêt wan, dapîrêt wan ji destê DAIŞ dana. Vên gelek deverêt wan mayîn destê DAIŞ da, ew jî bi xwe duaya dikin û têne vê derê. Yanî bo hatina xelkê xelkekî gelekî hatî. Belê mamosta Xewace şik çendek behs kir, girêdana îdiayê Mîsraetî ve çi ye? Belê. Ev xwe wek êzîdiyatî êzîdiyatî oreke geleke kevn e. Kevnateyê berî 7000 sala ye. Ye girêdayê bi sirûştî ve. Mîsraiyatî Mîsraî jî her wan jî berê Wextê nokan dibêjîn dimayîka dimayîka werzê payîzê ye. Wextê çandiniya xwe dikir, wextê dexlê xwe dirûtin, wan jî keyfek xweşekî digêra, wan jî telqet wextê xwe dihavêtin, digot ku bê şer û bê bê dibêjîn xire nexweşî me çandiniya xwe kir, me me berhemê xwe dirût. Li vê derê wan jî gayek dikire xêr. Bo xudanê rojê ku Xwedê ye Digot, Dimayka dimayka werzê payîzê ye, viya me ji Xwedê ye, sala bê, saleke ku destpêka zivistanê ye, ya befr û ran bitin, ewan jî gayî dikirine xêr. Îro jî Êzidî li roja pêncê, roja qebaxê gayekî dikene xêr û her dibene nik Xwedanê rojê, nik bene nik mezarê Şêşims. Ew jî da wî wî wekî dikene xêr û dikene zat û daxwaza wan jî ew e ku saleke befr û baran bitin, ne bo Êzidiya, bo hemû xelkê deverê. Çunkî ev e Êzidiyatiya wextê bi xwe duaya dikin, bo hemû xelkê duaya dikin û xêrê ji hemû xelkê re din midvêt. Hemû Êzidî, hemû dinya, hemû xelk jiyana wan xweş bidin, şinû ya min. Ew golke jî, ew gaye jî herî girêdaya bi rojê ve û her bo xudanê rojê diben. Tiraya jî nefsa karî dikir wextê dimayka werzê payîzê bû, wan jî xwe dikire xêr. Ewan jî telqet havêtin, lewma noke jî tu lê birêne. Di roja qebaxê de hazirbûna sê eşîrê Êzidiya, Qaydiya û Tirka û Mamûsiya li ber li ber berê qebaxê li serê çiyay sê cara telqa dê îaziş mîrê Êzidiya sûka merîfetê jî ser wan dikanê sûka merîfetê jî dê bine rêz û sê telqa havên ew jî ku dibêjîn destpêka zivistanê ya û borîna werzê payîzê ya ku wan jî berhemê xwe bikar îna û şikir ji Xwedê kirin û keyfa wan hatiye. Belê xewace sereray nebûna rêwresman lê me dît berî çend rojeka jî bijîn du eşîret ku xûndarî hebûn li vî cihê pîroz. Dimayê ku vê xûndariyê înan giring e ku bo Êzidiyan bo vî cihê pîroz ku ew du eşîre çêbe bo çend salekan xûndarî di nav van derewan de bin. Aya karên hol vê cihê çêbin dirust bin yanî ku eşîret bên? Belê ha. Ekîd ma gelek sebeqet qewliyê tên ser van şîta taxivit. Êkiş wan sebeqa dibêjt kesanê birîniya yel dil e. Bila qest bikete lalişa nûranî ba wan qubêt fadil e, ew miraza hemû dil e. Kesê birîniya yel mêlakê. Bila qest bikete lalişa nûranî dîwana berê şibakê ew cê şîxa dî û Ekîd wetê cinabê mîrî, cinabê babê şêx hatin hazir bûn. Ew her du eşîret ava bey du sê roja ka şek ev tişte rû daye la û dehê cara û sedê cara şev şiye çêbûwa ku laliş heca mêrê êzidiya pîroztirîn enlik ma miletê êzidî laliş e kevintirîn bawriya ma miletê êzidiya laliş e wextê hatî gela hazir bûne her du ka cinabê mîrî û cinabê babê şêx deriyê qapê û bi qapiya şîxa dîsûnxên ku careke dêvşe nav me da rû nedete va û bext û bawirî destê xwe danê kud û çavêk maç kirin ya çû pê va em li qapiya şîxa dî û bi hazirbûna mîrî û babê şêx careke dî nema bişe çê bite va em dê gelek ji bîne vakî du biraya bine malekê bi bext û bawirî û ev çawa mayşik wê piştî nêzîkê yek bûyîn haka bi xizmatî û haka bi şirîkiyatî û haka bi her tiştekî Xatira wê sûndê vî cîros wê nêzîkê yek bûyn. Min bi xwe baweriyeke mezin wa vî çî heyî. Her kesanê bê tilqapiya şîxa dî wextê sûnd xwe nema careke dî dilê xwe jêk bihêlin û nema cake dî berê xwe jêk wergêrin. Ez xwe di wê baweriyê de me. Belê mamosta ka biçîn alê ragihandinê ve îsala di cejna cemeyê de me ragihandina beyanî kêm dît ya biyanî yanî ji derveyê welatî û salê borî gelek ragihandin hatin yê biyanî bû ne bes Kurdistanê bû çêt erebî çêt biyanî jî hatin. Îsala nebûna yanî kêmiya rêjiya wan ku hatine eger çî ne aya baradoxê Iraqê ye yan jî ji ber negêrana rêwresme ye ku nehatine ev ê Pirsgeha Laliş û Cejna Cemeyê. Belê ez barim ya serekî negêrana rêwresma bû çunkî îro roj rêket peywendiya meselen înternêta gelek yan gelek rêt heyîn xelkeke gelek pisyar û wextê mîrê şêxa jî û ba şêx û civata babê şêx biryar dayî ku rêwresm nayêne gêran li vê derê wek dibêjin deng geşta hemû alemê ji ber vê dê xelkekî kêm hate wek rojnamevan wek bi taybet ji derveyî welatî ku biyanî Dibêjîn çunkî ya wan wextê ew tên ew lazim şolekî bik. Wextê ew bên bes hatin û çon bitin û bes geriyan bitin û bes xelk ziyaretin. Ji ber vê çendê xelkekî gelekî kêm hat. Qarim ji me te bitir bitiş pêş qenata nehatin yanî yê yanî welatî. Berînoka bitiş ez zanim wek wek ragihandin 35 40 heta 50 qenatî jî dihatin wextê. Belê me bi çavê xwe dît yanî di vê cejnê de me dît. Belê me bi çavê xwe dît yanî ku Gelek gelek kêm bûn îsala. Belê. Belê xewa cakan çi bête kirin bo lalişê baş e. Îro kam dibînî qerebelaxeke zor e. Yanî proje çi bête proje bête bo laliş bête kirin. Wekû hemû mezarê diyet aynî diyet mizgeftan birayên misilmana kenîsayet birayên mesîhî çi bête lalişê bête kirin. Em mekan nebînîn berfirakirina cadê bête kirin çawa ye. Zanî. Ji ber ku em dibînîn qerebelaxeke zor e ciyê xelê nîne. Haka qerebalaxa zor bit û haka kêm bişik. Sebeqeka dibêjit ji gotinêt ewliya, gota xas û nebiya, navê Xwedê li erde heqî ye. Heqî edalet e. Haka hezar beşer bit û milyon beşer bit û deh mirov bin. Haka edalet hebit, akî nîzam dê dirust bi rê veçit. Destpêka wê nîzam bête cêbecêkirin, nîzamê hat nû çûnê, nîzamê sekinandina trimbêla, nîzamê xelkê me wextê bête bicîkirin, Akîd ya te gotî ji cî bête firakirin ew şekî bi taybet e. Xelkek wextê bi xwe derekê rûnêt ciyê wan î xoş bitî mirtet ew ciyekî dirust e. Bes ke qanûn. Qanûn wahî wextê tu lalişê bête nan û her ciyekî pîroz ayînê îslamê, ayînê hiyetê, ayînê yehûdiyetê, ayînê bûdhiya, ayînê sabiya her ayînekî hebe di dinyê de nîzamê xwe bi taybet wê heye. Nîzamê mebeda ciyê pîroz ne wekî ciyê siyahetekê ye, ne wekî ciyê Her tiştekî tu ser rûyê kewnê dibînî. Heke mebeda tê cihê mebedê dibînî maleke pîroz. Nabit wek her cihekî dî tu bikey. Tê tu bê vê mala pîroz ew her cihekî pîroz ser rûyê dinyayê ekî dê ta bib ruha te bêt. Bas. Vê tî te nîzamê malê hebit, qanûnê wî mabedî çî ne, wan qanûna ser xwe qebûl bikey, eva ji xwe ber cihê xirab bit. Dîtina min tiştê herê mezin awa qanûn e. Qanûn navê Xwedê li ezman e û li erda navê qanûn e û heqî ye. Wextê te qanûn dana, çawa tu dê tu dê çawa zivirî, çawa tu dê seyaret xwe sekinî, çawa tu dê xwarina xwe bikarînî, cihê xwe çawa dê paqij keyî, çawa dê çî ziyaretî bî, dê tewaf keyî, ev hemû qanûnên. Heke te vehebit ji xwe ber cihê te dê fira bit. Bes heke te nebin, heke hemûyê ji bo te fira biket, dîtina min ye ji qesta ne. Qanûn tiştekî esas e li cihê pîroz ê di mebed e. Belê mamosta kan bêje alê te ve hûn pêşwaziya xelkê dikin lêke pêşwaziya xelkê xerîb mesela ne êzdî lêke ça êzdî pêşwaziyan dikin. Me me peywendiya hey li gel seytera binî dê bêjte me filan kes hat em bijîne bizane kî ya ji kê derê ya. Piştî timbêla teftîş dikin dê êtin meselen em diçine pêşiya wî li nik kabîne herisa. Em dê ewilî înîn diçine rûn kakî ji mala mîrî dirûniştîna li koçka lalişê ya mala feqîrî em dê rûnên silav gel wan kîn dê bijîne vek filan kesin. Dû re dê li gel wan gerên çawa risim têne geranê ziyaretbûna xelkê Êzidî em bijîne em wesa ez vê derê ziyaret dikeyn çîne nik hewdê dikaniya spî dest û çavê xwe şokeyn dê şoyn û pak û temîz keyn. Çîne kaniya dê bêjîne ve morkirina zad Êzidiyaya, çîne deriyê mîr, deriyê qapiyê, herêkê her her tiştekî jî ser dîwarekî, ser dergehekî pîroz dê ramaneyê bo ra bêjîn, çîne hundir wê lalişê bi xwe da nik nikperya û sindir û şîxadî dê bo wan hemû tiştî diyar kîn. Meselen dê bêjîn heke îngilîzî bin dê bo wan bi îngilîzî bêjîn, heke ereb bin meselen yan ji dorê erebî bin dê bo wan bi erebî bêjin. Hindekê kur jî tên meselen ji Ewropa hatîna Dê van bi kurmancî bêjîn. Ew xelkê têtin, ew xelkê biyaniyê têtin, ew lalişê çawa wesif dikin bêjin. Xwedê ew dibêjin wextê em têne di lalişê de em çawa pê dihisên ku bêhna me firat bit. Ew jî dibêjin cihekî pîroz e em pê dihisên. Ew dibêjin wextê em em ta Kurdistanê heger em wîne laliş em çawa dibêjin bêjin hatina me nisaba. Yanî ew bahra bitir wextê têne Kurdistanê û egerê wê jî çi ye çunkî laliş cihekî pîroz e û cihekî kevnar e. Îro rojeke tu lê birênî li dewletên Ewropî di methefekê de berekê lê emrê wî 100 sal e yê camekî kirî û heresekê li berê û çêna bi tu tesîrê bigirî flaşekî tesîr lê bidin ev ê Êzidiyatî 7000 sal e. Eger noka rêrûsm hatibane gêran yê di qebaxê em tê bêjîn tîmsalekî sax e. Ev 7000 sal e Êzidiya her ew gayet kire xêr îro li ber te dê te borîn ew çawa Êzidî kene xêr. Ew jî tiştê wesa rêzê lê digirin û ya min min jî divêt Xelkê me bi tirş xelkê biyanî, em xelkê di malê ne yanî em pîs nekeyn, em rêzê lê bigirîn, em zanî her tişt cihê wî çi ye. Ne dê em herî vê bîn, ev xetkar sibekiya ta hêvarî dê vê xilmetê kin, rast e şolekî pîroz e, bes bila barê wan jî sivik bitin. Belê. Mamosta ka tu bi kurtî bo me behsekê ku projek hebû Elmanî bû ez bêjim ku bo nûjenka Lalişê ew proje geşte kê derkê? Xwedê ew proje elesa çê kirin û Tekalîfî dî jî gotin, Ewan tiştê ez pê hisiyan zanî, ewan gelek giran got, ji ber înana wan alê xwe. Mesela ew beldozer û ew dê bêjî lingê wan û cezê wan û hefara, ewan ew jî avête serê. Dî jî wekî nayê bêjin hinda bû li Êzîdiya. Û ez bawer dikim qêrana aborî jî ser de hat. Her hemû hinda kir. Belê. Xewaca taybet e dimayê çi ye ka bo van kesên seredana Perestgeha Laşkan taybet gencê me. Silav careke dî bînerê hêja em geştiye tewrê duyê ji bernamê morkirin ku di de jî dê behsa cejna cemayê keyn û dîsan ew kêm û kasiyên cejna nayê de. Bo vê babetê jî bi andariya berêz Ehmed Şingarî wekû rojnamevan tu bi xêr hatî. Dîsan jî Îlham Hesen wekû rojnamevan tu jî bi xêr hatî bo bernamê. Belê kak Ehmed heke em pêşê de ew ê cejna cemê îsale te çawa dît? Rastî ceşna cemayê bi rêwrismêt xwe ciwane û tête razand. Negêrana rêwrisma bi rêkêş ba civata rûhaniya Êzidiya ve ez dibînim zilmeke bi taybet li van gênca tê kirin. Ev gêncên Êzidiya heke berî berî karesata Şingal derfet nebûn seredana Lalişê bikin. Xelkiş kêmderametî û hejarî demê seredana Lalişê dikirin ya dihatina ziyaret. Bi rastî gelek dirav bo redviya, gelek mesref û xercî bo redviyan heta karîbin sê çar roja Lalişê bimînin. Nuha li nava van kempa de ne li parêzgeha Duhokê di nîzîngî Lalişê ne. Rêwrismê êt olî çi girêdana piyê û şahiyê û van tişta ve nînin. Heke bîjê weke rêzgirtinek bo wan keç û jinê li destê DAIŞ de ya wan şehîda yan ew xelkê ke ev karesata bi serê Êzidiya hatî, bi rastî lazim bû rêwrism hatibane gêran ne nehatibane gêran. Rêwrism hatibane gêran bi sedaş van no sedêş van gênca heta rêwrismê êd laliş ew rêwrismêd olî nedîtîne. Nizanin berî şibakê çawa tê swarin, nizanin ciwankirina quba çawa tê kirin, nizanin ga çawa ew dibê. Hemû rêwrismêd ke li vê derê têne gêran bi rastî gênc wan nizanin. Zulmeke gelekê mezin bû li gênca hate kirin ke rêwrism neyêne gêran. Çi girêdana wê bi xweşiyê û şahiyê ve nîne. Rêwrismêd olî, rêwrismêd nîzîngbûnê ne ji Xwedê û ji Yezdan. Diviya hatibane gêran ev gênc jî aşna bûbane. Xêre wê yekê jî sal bi sal ji ber negêrana wan rê û risma tu dibînî ew ê dikesilana laliş dikine bi rastî ser û sîmayê di wan dibine êd xorta yanî hemû gênc in êd ketên. Sal bi sal zilamê êd dan emir ya êd mezin kêm dibine bi emrê mezin. Bi rastî li van her çar salê talî de nuha ez karim bîjim heke 15,000 kesî li vê derê bê ji wî 15,000 kesî 10,000 kesî li ser sîh salî re nîne. Hemûş hemûş sîh salî kêmtirin yanî hemû gênc in nekin mihtac bûn gelekê mihtac bûn ke rêwrism bêne gêran rêwrismê xwe bibînin pîşe. Yani tu dibînî kartêkirineke xirab li ser paşeroja van genca ketin. Ji alî ayînî ve. Xelkê li vê derê jî nizanê çi bikim. Ez tê me lalişê ez nizanim çi bikim. Ez ê êm ez ê çim ziyaretî bim ez ê êm rûnî min heta îvarî. Heke rê û risim neyne gêran bi rastî vê de jî hem li vê derê jî hem ew xwe Êzîdiya ji meclisa rûhanî, ji civata rûhanî, ji wan zilamêt oldar bi rastî dûr dikevin. Çendê ew zilam ew zilamêt oldar ya meclisa rûhanî lazim e rolekî karîger bibînê li van tişta. Rolê wê çi ye? Lazim e wan rê û risma bibînê, karîzma wan nêv Êzîde zîde ke tu rê û risma negêrî, tu seredana kempa nekî, tu seredana wan keç û jina nekê ew ji destê DAIŞ hatîn, Pa te çikî? Şixulê min divê zanim şixulê civer ruhanî çi ye? Heke rê û risma negêrê, ceşna hadir nebê, kes jî lalişê nebê, li ziyaret nebin, seredana xelkê nekin, ne li nêv xelkê xwe de bin yanî çi? Belê van du salê borî de ji hejmareke mezin ya keç û jinê êzdiya zivirîn yanî heke ew rê û resim nehatibane gêran çêbibit ew jî çekê ji aliyê derûnî ve jî ew hatibane dûrkirin ku ew rê û resim nedîtibane. Bêguman nimûneyeke here piçûk Çingal di xêzanit Siryan hebûn, Mesîhî. Wext ew jî ketbûne destê DAIŞ de. Wextê rizgar bûyîne ji destê DAIŞ de. Demê sê heyva çar heyva heta piştî hingê bernameyekî çareseriyê hatine veguhastin bo Ewropa. Roj her yekşem her yekşem qesek ya qeşek ji êd fila ya petriyark li ser mezintirîn ast petriyarkê fila Rojhilata hem wê del Şerqil Ewsed de seredana wan her du xêzana kir. Çima ji destê DAIŞ rizgar bûbûn. Her yekşem her yekşem li kenî her car keşe dihat bi seyara xwe hildigirt nû dibirine kempê. Bi rastî civata rûhaniya Êzidiya li vê karesata şing de çi rol nebû. Rolê wan ê her pêngaveke gelekê baş kirin ke pêşwaziyeke germ cara berî li wan keç û jina kirin. Ew rê û hatibane gêran jimareyeke mezin a ew ê ji destê DAIŞ rizgar dibin. Hinek zarok ji destê DAIŞ rizgar bûyne ev du sala li bin karîgeriya derman, fikir, aîdeolojiya DAIŞ, kirina Quranê, sepandina a dînekî dî bi ser wan de, bi rastî gelekî di mihtac bûn ke wan rê û risma bibînin. Belê Îlham Xanaka em bê alê dî berî çend rojeke ji hejmareke keç û jinê têzê ji destê rizgar bûn yana Lalişê pêşwaziya wan çi hatiye kirin li Lalişê ji destê DAIŞ rizgar bûn. Belê rastî jî gelek cara behsê vê babetî kira te li bernameyê xwe jî de behs kira û bernameyê dijî û ser Facebook jî Hesen Husên Hesen înga û bername li filmê xwe re şeba de gotî ino êzdî wiha pêşwaziya keçê xwe dikin û dikujin hemî divî ez qenc rohim bikim vî tiştî ji xelkê xwe re. Rastî jî yanî duh yanî ew delîl delîl e ino berî ke em bên bernamej ji derbasî bernamej bibe jinkek hat gote min got kadra bername min got a got min divî ez bêjim rêka kanalê vî dengê xwe bigihînim me xelkê ez bêjim ino ez jî ji destê Daîş felitî me berî salekê ye ez xelka koço me min divî zanibin ino çawa hinga ez hatîm çawa pêşwaziya min kirin yanî ez hatim Lalişê bi qedr û qîmet pêşwaziya min kirin bi yanî babê xwe û ev Mêrêt anîka lalişê de çawa qedrê min girtin. Yanî ew yek ji wan delîla ye berî yanî berî nîv saetê ye jî ev keç hat gote min. Rastî em yanî qîç û jinê me yeke ji destê Daiş filitin û cî zanibin ku çend bi qedr û qîmet in yanî li ba me û ji berê jî em bêhtir qedrê wan dikirin û em tînin laşê em dibene kaniya spî em wan mohr dikin. Belê çi bête kirin bo wan baş e? Ev no ji destê Daiş hate rizgarkirin çi xizmet bo wan bête kirin baş e? Yanî bi tira wan jî gazina dikin dibêjin yanî ev ji destê Daiş felitîne heta niha yanî ev munezimat yanî nayên harîkare me nakin tiştekî ji me re naqedimînin. Heta niha em em li ba Daiş bûn em hatin jî halê me pîtir jî lê hat em li kempa de halê me yanî çi ji wan re yani tiştekî teqdîm nakin. Wan divê musaeda wan bikin û halê ke niha tê de li kempan de zivistanê tiştekî ji wan re naqedîmîn. Havînê her weka berê ye yanî xasan jinê dike êd mezinê ke ji destê Daîş difelitin heta niha yani êd bê ratibin. Hinek aîle ji destê Daîş felitîne yanî mêrek li malê de nîne yekî mezin li malê de nîne li halê wan lê napirsê. Yanî eleqel bere evêt xeyrî evêt ke ber musaeda wan bikin ber çi serdana wan bikin çêke pêdivî ber ji wan re biqedimînin. Heta niha gelek ji wan hewiya wan şexsî nîne, cinsiya wan Iraqî nîne. Eleqel yanî heke cinsiya wan hewiyan hevanê karîn musae geleke karîn derkevin dervey welat yanî elac wan re elaca nefsî ji wan re qediman dibanê tê. Me dî bi terê xwe li wan îşan ban. Belê kak Ehmed Tekem bîne aliyekî ji di cejna cemeyê de ku bînî gelek ew ê kesên seredana lalişê dikin rexne li wan aliya digirin ku em nehiyeta vê deverê bijîn pirsgehê dikin ku gelek caran jî dibêjin kesan de dêne ew ê ku nehêlin trompêlê wan bên ele ser layînekî layînê wan ê siyasî vebitin. Dîsan nehêlin ser rojnamevan ele ser layînê wan ê siyasî vebitin. Ev ê çawa dibînî vê pirsgeh çawa dibînî ku cekî ayînê Girêdayî bi hemû êziya ve ne ku bes yekî be. Bi rastî rizgeha Laliş bi xwe li geliyê Laliş bi xwe wekû cografya wekû erd li cihekî gelekê bi zehmet de ye. Geliya rêya wê gelekê ye teng e. Ew kê jî tu hêzekê ji kê derî bînî xwe tu çi Emerîka bînî hîmaya Laliş bike dîsa dê kontrol bike. Geliyekî kûr û li nêva her nêva çar her çar rexê wê çiya rê gelekê ye teng rê gelekê ye bi zehmet. Ev hemû jî Derxista wê yekê na heke mas plana Laliş bi rê ve neçû. Heke deh sala behs jî dikirin û bi re pareyekî xeyalî jî, mîzaniyeke xeyalî jî re hat weterxankirin, kes nizanê ew meşrû çi lê hat û bi kur de çû. Ew diravê hatiye terxankirin û xesisandin jî hemû ji Ewropa hatibû xesisandin ne diravê hikûmeta Herêma Kurdistanê bû. Ewa dî ji aliyê heke Rêb hineka bête dan, rêb hineka neyête dan. Rastî ev wez'ê giştiyê Herêma Kurdistanê ve girêdaye. Ne hema li Lalişê we, li Duhok we ye û li Silêmaniyê û li Erbîl jî we ye. Ew cihê li kontrola kê layînê siyasî de bê, bîtir rêzê li wî layînê siyasî digirê. Bîtir rêzê li rojnamevanê layînê siyasî digirê. Bîtir rêzê li wan kesa digirê heke Heke ser bi wî layenê siyasî ne. Diviya cihekî taybet seyarê rojnamevana taybet demê rast û xwe ya layîv dikin. Diviya hatiba terxankirin li vê derê de. Divê bernameyek hebe, ketelokek bo rojnamevana hebe. Hindek kes jî bêne terxankirin ke ew bipeyivin. Ne heçî televîzyona hat û çep dilê xwe xelkê jî bigirê û li ser hinek babeta jî nizanibin. Muwatinek wê ji kempekê ê yekê pirsê jî ke wê bîjê laliş kengê çêbû. Televîzyonek. Rastî muwatin wê çi bîjê ew xelkê muwatinê sivîl hawelatî çi zanê cewaba wê bide. Edviya laliş meclisa haniya ê ya Joreke taybet heba bi wan ragihandinê. Joreke ragihandinê danîba ketelokek hebana sehm danîbana ew xelkê tê seredana lalişê dike zanîba. Zanîba ziyareta Şêx Hesen el Kure, zanîba a Şêx Şimsel kê rexê ye, zanîba kî pira selatê ye, kî sûka merîfetê ye. Kî ew cî hemû tîde danîbane. Du kes jî hatibane danîn, wan cewab û bersiv li ser Lalişê û tarîxa Lalişê û Laliş çawa hate avakirin, wan bersiva wan televîzyona daba, ne her yekê ji xwe. Ê civata ruhanî ew pêngav jî nekire. Proje berî çend sala me pêşkêş kiriye. Deh cara bi dev jî me gotiye tê vê pêngavê bike. Hem li binî jî kesek hebê karibê wî xelkî rêk bêxê, tenzîm bike çaxê têne serî televîzyona tenzîm bike, xelkê tenzîm bike, layenê siyasî tenzîm bike. Ewa diye heka heka pirsgirêk ya ya erqeleş hinek layenê siyasî re çêdibê ev tiştekî gelekê normal e ne bi tenê li şêl hemû Kurdistanê de heye. Tî layenî bî Ew layen dê bîtir harîkariya te keş kir bi layenekê. Belê wekû rojnamevanek dîtina te bo proje li vî cihê pîraneke duristkirin wekû bijîn ev ê pisyara me jî kirî wekû bijîn mizgeftên birayên misilman kenîsên birayên mesîhî çî proje li vêr kine duristkirin ku bitir xelkek bête vî jî qerebalaxek dibînî çawa ye taybet jî rê yanî qe rê bête firehkirin çawa dibînin. Bi rastî Reya me encamnedana proja, ristnekirina proja Lalişê ne ne tenê rexneya li ser hikûmetê, rexneya li ser wanê dike serpiriştiya Lalişê jî dikin. Heke nikarîbûn dengê Lalişê, dengê xelkê Lalişê, meşakilê di Lalişê, kêmiya xizmetguzariya, nebûna avê, nebûna a tewalêta, nebûna cihê diyê bingehekî saxlemiyê, nebûna îsafa, ambulansa li vê derê. Bi rastî bi wan ve digirêdayîna. Wan nikarîbû bigehînê tê. Hemû tiştê di Lalişê hatibûna paşêxtiniş ber master planê Laliş. Master planê Laliş jî pênc sala, şeş sala behs cî dihate kirin. Li kabîna şeşê got dê ête cîbecîkirin, du sala rê û risim negêran got master plan wê ête cîbecîkirin hate ji bîr kirin. Piştî hingê du sala Li kabîna heftê got em dê cîbecî kin. Ev a heştê jî hat hîç cîbecî nekirîne. Nuha hiceta qeyrana darayî û nebûna pare û bûdce û nizeçê ew proje hemû hate ji bîr kirin. Li Herêma Kurdistanê de 6000 û axir îhsaîye 6017 mizgeft heyne. Mizgefta gundekî jî mizgefta gundekî jî ke deh mal bin bi gelekê ji pir lalişa pîroz heke pîroztirîn cihê Êzidiya ye, kevintirîn û mezintirîn cihê pîrozê Êzidiya. Pirizgara serekî ya Êzidiya ye. Hindî mizgefta gundekî hindî mizgefta gundekî ya kenî gundekî xizmetguzarî lalişê nînin. Xelel ne bi tenê xelela hikûmetê ye, rexne ne bi tenê li hikûmetê ne, rexne li ser periştê di lalişê ne. Civata ruhanî berî laliş bête nûkirin, berî laliş bête termîmkirin lazim e meclisa ruhanî bête termîmkirin û nûkirin. Îlham Xanek em bêne bijin û lalişê. Îro gencên me çî pê baş e da parastina vî cihî bikin. Gencên me keç û jin û zarokê tê bijîn seredana lalişê dikin. Çî bikin da bête parastin ev cihê pîroz. Kak Ekrem heke vî mewzûî Pêşiyê jî yanî pêşiya berî cimehiyê jî min dît hinek hevala jî neşir kiribû. Me diviya wek ser gencê di me xastan yanî ser qîçika re. Me divî berî ka hûn çine laliş ewil şî yani libsê we yani taban îhtiramê miş mişka re rêzê miş miş qeç keçika û şebaba re bes yanî libsê wan me divî bitir jî yanî îhtirama nij vê vê cihêka tê de cihê muqadesêka tê de libsê xwe çiqekî yani çêtir kiribanê tê. Yanî wextêka xwarinê yanî rastî jî ev ne ev ne cihekî ku tu bêjî tu tu bixwî cihekî ama ye cihekî siyahî ye ne ev cihekî muqeddes e. Em em êzdî hemê li vêr digihin yek em bes em duayê dikin cihê duaya êzdiya ye. Yanî bi tir ji me divî yanî kêrî vî cihî bên sihiyat yanî cihê tewalêta jî yanî keç û jinê me me diviya yanî xes grûpek hebe grûpek xesisan benê tê ew grûp yanî heta ji me yê xelas nebûbanê tê Şuxlê wan meselen tewalet bijon kirban ya paqij kirbanê tij be yani bi hezara bi hezara alê vir yani nikarin herekê çû meselen cihê cihê bijon bika û cilkê wan kadî qalî jî bikim û طبعا me ihtiramî ji hemû çikare jî libsêka yani xwe kirîn li vê cimehiyê de gelek ne cih ne ew libse êka lazim li ber xwe bikin li vê cimehiyê gelekê yani dibêjim bêfal bû. Min vî bi tir jî yanî libsê wan û cihê wan û û. Yanî çi kirban ne weke par salê par jî çû salê ke çûyî jî ji vê salê çêtir bûn bi reya min ke min dît ji vê bitir yanî hifaz li ser nefsa xwe kirbûn ke çûtir bes yanî min vîst dengê xwe gihînim wan eno sala tê yanî ne weke vê salê bê. Belê Kak Ehmed em bî ku gelek caran xelkek behsa wî parê zû ye ku tête xirkirin li Lalişê ku yê di mezara ku milyona tête xirkirin para dirav. Gelek caran rexnê dikin ku dibêjin ew dirave tête hinda kirin. Sererayê wê çendê ku gelek carî jî civata rûhaniya Êzdiyan ew dirave ye gotiye geştiye filanî mehlanî salî mendil filanî serfî. Tu nabînî bêt kujmekî wî parey tan kiriba bo Laliş. Taybet bo van dijîn sihiyata wan ku hatibane termîm kirin ku îro qe zorbeya wan jî daxwaz kirin ku sihiyat bêne durist kirin tewalêta wan li Ma çi bi daxwazê ve tê? Ev çend sal in herim daxwaz dikin. Çend sal in ev kanalê di ragihandinê, dezgehê di ragihandinê her şixul ser wê û nebûna xizmetguzariyê li Laliş. Parê tête komkirin bila bila bê komkirin, bila Em bêjin heke weberhênan yan îstmar li Lalişê bête kirin. Bes ew pare rastî şiklî, ew mîzaniya, ew diravê ji xelkê têye komkirin ya têye ser derçikê di van sehaba rastî lazim bû wisa bi vî şiklî neçûbana. Heta nuha şefafiyet li wê mîzaniyê de nîne. Sindoqek hatiye danîn dibîjin sindoqa xêra Laliş. Ew sindoq jî bi rastî rast e ev sal bi destxweşî ve yanî Rast e gelek kêmasî û kem û kurrî tî de hebûn wextê belavkirîn, bes hemû kar û çalakiyê di xwe yê di salê belav kirin. Rastî pêngaveke bi re'ya me rast e pare ne li cihê xwe de hatibûne terxkirin, beşekî mezin ji wê bûdcê li ser serokê di eşîra hatibûne belavkirin, texşan û bexşan pî hatibûe kirin bi wî pareyî, mehsûbiyet û mensûbiyet pî hatibûe kirin, mukafea û nizeçê û dilxweşin û radîkirina hinek kesa ke di nêzîngî Civata rûhanî û mala mîr in pê hat wekirin bes bi rastî pêngavek gelekê baş bû çaxê belav kirîn û şefafiyeta karê xwe ew kirin baş xerab karê xwe belav kirin bes ew parê tê kom kirin bi rastî ne heq heq bû deh ji sedê 20 ji sedê ne ê bi tinê ê ê îstîthmar kirina laşya ez li wî hediye mirov eyb dike behtê bike bîjê îcardana laliş ya kirêdana laliş em ê navê bila em ê bi îstîthmar kirina laliş rastî Tu çi îstîthmarê bikî, tu çi îcarê bidî, ew ê ke îcar dike lazim e laliş weke deqîqa heke wergirtî vegêrê. Ê vêca ew ê ke ew ê ke îstîthmarê dike ya nuha micêwirê ke îcar kirî nuha laliş wî wêran wergirtiye. Xwe ne ji malê xwe ew zîde nake, ew parê diçe sindoqa xêratê di laliş bi rastî lazim e ji wî par tişt bêne çêkirin. Tişt bêne çêkirin wê li kê derê çêke? Yek civatek li vê derê heye gehiştiye wî hediyê heta Heta bi wê tê îstixlalkirin. Hinek kes dikarin tê de rûnîne xwar, hinek kes nikarin tê de rûnîne xwar. Rastî Laliş ew meclisa ruhanî li pîş parê xwe digirê. Sindoqa xêratê Laliş. Demê li pîş parê xwe ne ne muşkila wan e. Xelk bê, xelk neyê, xelk li şarê binivê, xelk li kê derê sihiyat, tewalêt, nizeçê, cihê cihê rûniştinê baş bin, xerab bin ji wan re ne muşkil rast. Lê em cihê wan di baş in. Wextê ew tên seredana vê derê dikin, cihê wan di baş in. Her yekê ji cihê xwe taybet heye. Ji wan re ne muşkil ne hema laliş. Wan destê xweş ji vî miletî bi yekcarî şoştîne civata ruhanî. Weke min gotî berî xizmetguzarî lalişê baş xizmetguzariyeke bo Êzidiya û bo lalişê bête kirin, heke ew meclisa ruhanî bête nûkirin ya bête hilweşandin ya yeke dî bête diristkirin. Belê berî dest bi bernameyê xwe jî bikin gelek xelkê me li vê pirêzgehê daxwaz ji me kir ku em dengê wan bigihîne li ser geha Sihêla ku gelek rêgirî li wan tê kirin ku bên seredana Lalişê bikin yan jî ew bijin tirşê xwe heywanetê xwe bînin ku kene xêr kene qurbanî vê derkê li vê derkê ser jî kin û bîne vê derkê. Dîn xeleka jî me behsa vê zalgeha Sihêla kiriye aya dengê vê xelkê nageşte wan. Bi rastî seytera Sihêle bi xwe li sê çar bernama de me behs kiriye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê mesûla yekê li ser karesata Şingal. Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ji alaka tewîd û qerebûa xelkê Şingal kin ew ew seytera Sihêla bi rast serê Şingalî kirina gir bûye cehennem Şingaliya re. Kes nika niza meselen wan çi planı bi heye. Ke rêz li Êzidiya girdmana, rêz li karesatê girdmana 5000 6000 jin kete destê DAIŞ de. Lazim bû qereb xelkê bi hinek tişta kiribana. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet parêzgeha Duhokê bi rastî xeletiya bi xeletiya çareser da. Ji dala ji dala berpirsiyareta xwe hilgirê hindî wê berpirsiyaretê ew liya ketê ser milê wan de heke Şingal kete wî halî de heke rewşa xelkê Şing xweş kiriba, heyan xweş kiriba, dest harîkariyê jî re dirîj kiriba ne bi tenê ne bi tenê xelkê tê Lalişê. Xelkê li parastina Îdxan de nikare bê Kurdistanê, ê bîye beşê re nikaribin. Yek kesî ne li gel bîr û boçûnê diwanê siyasî bê nekarê ne li seyterê re çe, heke derbasî Şingal bû nikarê bizivirê. Vice tiş xwarinê, komek, harîkarî, derman nize çê tu ji van veba. Li seyterê dibîje xelkê tê çe kê derê. Tê çe kê meten ez ê mala xwe sibe bime Şingal. Heke min got ez ê mala xwe bime Xanesorê xiradê di min hemû waş min werdigirin. Xirad ne te dayne min rêxirawa dayne min ev di sala sawarey min parê min e li min tê xerckirin. Parê min e digehewa we karmend ji xwe arîne hûn jî li ser wî parey jiyana xwe bi rê ve dibin. Hûn taliya wî parey dine min ke kel û pel muberrîdeyek û doşekek û telaceyek. Heke min gozê çima xane ji ber xane bin destê PKK de ye. Hemû xiradê êzidiya dera sehîla datînin. Kî bîje zî çima xane sorê. Gundê dî adî ye. Ji wir ve tu nikarî gihiştê wî hedî tu nikarî serbirreke xwe bînî. Yanî tu mîhekê, bizinekê bînî li seyterê lazim e tu ser bibirî. Hema heta xelkê ser nebirin li seyterê gelekê baş. Rastî ez jî dengê xwe digehîm bo cara çend car ke hikûm hikûmeta navxweya Duhokê heke çavekî li wê bide ke dibînê çend çend gazin e. Ne meqûl e ew seytera sihîla ji êz hemûan muhimtir bê. Bile bijîn İlham peyva te dumayê çi ye ku bo xelkê Êzidî bo bijîn bo Prezgeha Laliş? طبعا مهم في اس بيش ما خلك خو ازدي انه يعني طبعا بيش ججنا همش كا بيروز كام دبكا افصال يعني صالة خير خوشية بيش مشكارا بي صالة فقيرة كتو جنت ميت ازدي اجدست داعش وإن شاء الله صالة تيج بي صالة خوشتر جد بيش ما ازديا هميرا دخوازا ما أوكو هر اكي ازدي كها دلالشي رز رز قرتي رز قرتني شورا رزا فيجي هي بكا احتراما جهيكا تيدا بكا اف بيفام دوما هي جرا جبركا مديد جي راستي نقلكي بدلي مزمة جيبو نبي الشيخ جيبو الصالة وقصالتي وسباساتت كم طبعا كاك أكرم وفي برنامج وإن شاء الله هردهم البردوام به. کاک peyva te dumayê çi ye? Peyva dumahê bi rastî ez dixwazim ke saleke baştir bê bo Êzidiya, bo Kurdistan Iraqê hemû zûtirîn dem ew ê Şingalî jî bête rizgarkirin, ew navçeyê Êzidiya li bin destê Daîş de Şingal û Başîk bêne rizgarkirin, xelk jî ji vê mirina hêdî xelas û bizivirine malê dixwe. Ez Ez wê daxwaziyê jî dikim ke saleke dî hatine vê derê Laliş bi şiklekî dûî bûbê, mecliseke ruhaniye nû Rêwresm bêne geran. Rêwresm bêne geran, mecliseke ruhanî ke xelkê Şingal weke pişt xwe tî de hebê. Er nisbe û tenasib bê li wê meclis ruhanî de komeleke gênca bên. Ev birader jî ê di meclisa ruhanî hinde sala mayîn tî de ew jî istiraheyekê bidine xwe ev salê diwanê mayîn li malê xwe biqedînin. Belê spas bo Ehmed Şadî wekû rojnamevan û dîsan Îlham Hesen wekû rojnamevan spasiyat dikin ku beşdar bûn di bernameyê mor kirin de. Belê bînerê ji li vêrê jî hatiye dimayiya vê xelekê ji bernameyê mor kirin û heta çarşeqe dî û babetekî dî bimînin di çavdêriya Xwedê de.